Temaşevanên hêja li dijî dijminê Îslamê Macron bertek berdewam dike. Li Diyarbekirê esnafekî posterê Macron li erdê xist û avêt bin erdê, bin lingan, hem welatiyên ku ji wê derê diçin bertek nîşanê Macrondan û pêlê sûretê Macron kirin. Li navçeya Yenîşehîra Diyarbekirê Mehmet Dakakê ku esnafiyê dike poster û sûretê dijminê Îslamê Macron li erdê raxist û avêt bin nigan. Dakak bi ajansa İlkhayra Axevî û bertek nîşanê Macron da. Dakak got ku min fotoğrafê Macron li erdê raxist ku xelkê me pêlê sûretî wî bike û bertekê nîşanê dijminê Îslamê Macron bide. Fransa Başbakanı'nın İslam'a yapmış olduğu... Dakak her wiha got. Weka di rojevê de yî û hûn jî zanin. Macron dijminatiya xwe berdewam dike. Hewceyê em jî li dijî Macron bertek û tepkiyên xwe berdewam bikin. Macron ziman dirêjê Îslamê dike. Min jî got ku ciyê Macron dibin lingayê. Min posterê Macron çêkir û min raxist erdê. Hem welatî bertek nîşanê Macron da û pêl sûretî wî dikin. Hem welatiyan jî wiha gotin. Macron dijminê Îslamê ye. Cihê wî li ber lingayê. Ev fikra hanê gelekî xweş e. Hewceyê em hemû bertek nîşanê Macron bidin.